Belê temaşevanên hêja ji Başûrê Kurdistanê em derbasî Rojavayê Kurdistanê dibin. Girêdayê qedexeya ku li çar deverên dibin kontrola rêveberiya xweser de hatiye ragihandin, Kenan Berekat Hevserokê Desteya Navxwe ya Cezîra Rojavayê Kurdistanê ji Girkê Legê li gel min e. Dem baş kekê Kenan. Kek Kenan ji vê pirsê dest pê bikim niha li çar deveran, li çar bajaran ew qedexeya giştî ku hatî ragihandin heye. Bêguman ev yek hem pêwîstiyek bû, hem erkek bû ku bê kirin lê her wiha hin rexne jî hene girêdayî wê. Tê gotin ku rewşa aborî bi awayekî negatîf, xerab tesîrê lê dike. Rêkarên we di vê derbarê de çi ne kekê Kenan destpêkê de wê agahdariyê bigirin? Belê ji xwe wek Rêveberiya Xweser ya Bakur Rojhilatê Sûrî her wiha Şana Krîzê ya Bakur Rojhilatê Sûrî pê ve girêdayî Şana Krîzê Herêma Cezîrê ser raporên ku ji aliyê tenduristiyê ve taybet em bêjin kesayetên ku nexweş ketine bi nexweşiya pênûsa korona û yê ku jiyana xwe ji dest dayî jî bi rastî hejmarekî çêbûwa. Ser vê vê qonaxê, ser vê meselê biryar derket. Yanî niha biryar taybet jî ji xwe dewama ji bo Bakur Rojhilatê Sûrî alîkî xwe yê beşekî wê na heye em bêjin. Bes hezra tam, hezra qedexekirina kamil li çar bajara weke bajarê Qamişlo, ê Hesekê, ê Tabqayê û ê Reqayê. Li her çar bajara de qedexekirina giştî çêbû. Niha ev yanî em karin bêjin çima yanî çima ev çêbû? Piştî şopandinê ku hatin kirin weke me dayî xuyakirin hemwelatiyên vê herêmê ji alî bû xeterîk ser hemwelatiyê ev nexweşiya hat. Yanî di alîkî xwe yê berpirsyarî de, di alîkî xwe yê wek mesûlî de, wek alî xwe yê mirovî de, di alî xwe yê tenduristiyê de weke goraveke sereke bû ku rêveberiya xweser vê biryarê derxî. Niha bêguman ji xwe rewşa aborî ne tenê li aliyê herêmên rêveberiya xweser tenê em bêjin alozî an em bêjin zehmetî hene. Li hemû cîhanê ev rewş em bêjin aloz e. Yanî em bêjin aboriya gelek herêma di dinyayê de ketiye di krîzê de yanî. Dewletên em bêjin çiqas pêşketî, em bêjin çiqas derfetên wan ê aborî hene, em weke rêveberiya xweser di vê gotî salên ku derbas bûyî de bi wa derfetê xwe yê ku ji aliyê zatî ve me pêşkêş xist, me da gelê xwe di gor derfetê me, bi rastî jî em karin bêjin heta astekê gelekî baş e yanî. Çima lê? Kekê Kenan min dixwest ez pirsekê li ser rewşa erdê bikim niha li Hesekê jî li Qamişlo jî niha ew çargoşeya ewleyî heye. Li wê çargoşeya ewleyî hêzên Sûriyê hene, hêzên rejîmê hene, her wiha dezgehên rejîmê jî hene. Li gel wan xelkê ku kar dikin hene, dibistan li wan cihan hene. Gelo ev yek û ragihandina qedexeya giştî çi aloziyan dernaxe di wê derbarê de ger tu me agahdar bike. Niha ji xwe rêveberiya xweser weke gotî rêveberiya wêna giştî te bajarê Qamişlo an heta bajarê Hesekê jî hewirdorê bajar xwe wek karê bêjê di bin saha hêzê ewlehiyê de weke hêzê ewlehiya hundir asayiş destê wa de ye. Yanî kontrolkirina wê jî em bêjin ji bo çûnhatinê, ji bo girtina mehelata, ji bo em bêjin çi karekî were kirin ji bo dibistana bê, çi kar bê, çi mijarê ve girêdayî bê. Ez bawer im gor rewşa ku niha em çopênin ji xwe pir baş e yanî heta derê yanî berî em derbasî bernamecê bibin em li aliyê Qamişlo wa dabûn ev rewş me şopand. Em karin bêjin gelê me bi rastî jî yanî ev biryar an ev karê ku ji bo çûnhatinê yanî ser xwe pêk anî. Her kes li malê xwe ye, her kes mehelê xwe girtiye, her kes em bêjin heta textor, heta em bêjin tacir, her kes seknekê de ye. Her kes yanî gotiye ku bêjê ev tişt daye meşandin ji ber dîtiye ji berjewendiyê wê ne. Ev tiştekî gelekî baş e. Yanî em jî di rêya Kurdistan 24 re di televîzyona we re em spasiya gelê xwe dikin taybet gelê Qamişlo, gelê Hesekê ku ev biryar dît û ev biryar a wî ye. Yanî ev biryar ne nû Rêveberiya Xweser ev biryar dixistiye Her di wê çerçeva te gotî de kekê Kenan yanî wêneyên, vîdyoyên ku ji me bi xwe re jî hatiye hebûn ji Qamişlo ji Hesekê bi rastî jî xelk pabendî vê qedexeya giştî bû. Li ser skakan li kolanan xelk nedihatin dîtin. Lê ez dixwazim wê yekê bizanibim yanî piştî ku ev deh roj bi dawî bûn. Pêngava wê duwem wê çawa be ji ber ku wekî Hevserokê Desteya Tenduristiyê ya Herêma Cezîrê destnîşan kir metirsî li van deveran bi rastî zêde ye. Kek Kenan ji te bizanibim gelo pêngava duwem we daye pêşiya xwe alternatîvên din çawa ne piştî van deh rojan? Belê yanî wek nimûne wek mîsal em karin bêjin berî çend rojekê ji xwe li bajarê Dêrikê ev qedexekirina giştî çêbû. Bi rastî jî di hefteyên ewilkî de yanî 14 roja li bajarê Dêrikê pêk hat. Di hefteyê heft rojê ewilkî de destpêkê de hejmara kesê ku em bêjin pê ketî gelekî kêm bû. Heta yê ku jiyana xwe ji dest dan jî ew jî kêm bû. Yanî mana wê ev tecrûba tecrûba qedexekirina giştî bandora peyda wê gotî gelekî heye. Niha ji bo pêşerojê bi rastî jî yanî ji xwe zehmet e yanî em bêjin wela em ê timî biryarên qedexekirina giştî em ê derxin yê pir zehmet bê ser jiyana hemwelatî ye ji ber tu jiyanê bisekinînê pir zehmet e malbatên xizan hene ê feqîr hene kar û barên em bêjin mirova hene Yanî saziyên rêveberiya xweser hene, divê kar bikin, divê xizmetê bikin, şaredarî ne, tenduristî ne, aborî ne, her derî de em bêjin kar heye. Yanî em nikarin wê jiyanê bisekinîn em bêjin wela gereke em qedexekirina kamil em çêbikin. Yanî dimênê ser rewşê, dimênê ser rewşa vê nexweşiyê dimênê û çiqasî em bêjin hemwelatî îltîzamê bikin meselê parastinê Meselê dûrbûna civakî ji hevdû kombûn çênebin li aliyê dera. Çiqas aliyê sîstema tevgera miletê me çêbibe, sîstem çêbibe, wiqasî jî parastin çêbibe bê ku em karibin em biryarên hezirê derxin, biryarê qedexekirinê derxin. Yani Belê birêz Kenan Berekat Hevserokê Desteya Navxweyî ya Cizîra Rojavayê Kurdistanê Ji girkê li gê tu li gel min bûyî spas bo te. Her wiha em hêvîdar in bêguman ku rewşa vayrosa korona li Rojavayê Kurdistanê bikeve bin kontrolê de. Spas ku tu li gel me bûyî. Temaşevanên hêja spas ku hûn jî li gel min.